Hêzên Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê dorpêça xwe ya li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê didomîne. Piraniya rêyên taxan girtine û bendicê axê li ser rêyan danîne. Dorpêça li ser herdu taxan bandoreke giran li xebatên bazirganî, pîşeyî, xizmetguzarî û jiyanî kiriye. Metirsî heye ku ji ber dorpêçê rewşa jiyanî ya herdu taxan jî xerabtir bibe. Derbarî mijarê de endamê Rêveberiya Meclisa Tenduristî ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê Azad Reşo ji Rojava TV re behsa encamên dorpêça hikûmeta veguhêz a li dijî herdu taxan dike. Niha îro di halî hazir gê rewşa em tê de bi rastî jî careke din ev dorpêçkirin hatiye ferzkirin li ser her du taxa. Helbet di vir de yanê sotemenî demêk derbas nebê nexweşxana me li vi derê û hemû nexweşxaneyên taxê ê ku taybet kar dikin xebat dikin û tevî nuqtid me yê tibbî jî yanê di xeteriyê de ne. Ji ber ku niha di hundir nexweşxana Şehîd Xalid El Fecir de beşê înayê heye, beşê emeliyat heye, beşê zaroka heye, beşê jin heye. Ev tişt ê yanê bi rastî jî jiyana mirova di xeteriyê de ye. Yanê ji ber vê yekê jî yanê tiştekî pir girîng e ku ev dorpêçkirin were rakirin û yanê îzn û destûr were dayîn ku derbas taxê bibe, sotemenî, derman, madde dixwarinê ev tişt gereke derbas bibe. Azad Reşo bang li dewletên navnetewî û rêxistinên mirovî kir ku bi erkê xwe rabin û dorpêça li ser herdu taxan bi dawî bikin. Ber vê yekê jî em wek qada tenduristiyê yanê bala qada navdewletî dikişînin ser vê dorpêçê ku bi erkên xwe yî exlaqî û mirovî rabin bi taybet rêxistina mafê mirova yek, rêxistina tenduristiyê cîhanî ew jî du. Ku mudaxele bikin vê dorpêçê bişkînin. Yanê ku heger ev rewş bi va rengî dewam bike û sotemenî qut bibe, rewşa bi dehan, bi sedan zarokên me, kal, pîr di hundir nexweşxanê de ê ku tedawî dibin, rewşa wan di xeteriyê de ye. Ji ber vê yekê jî em berpirsyartiyê dikişînin ser hikûmeta veguhêzî ya Şamê ya nû. Eynî siyaset tê meşandin, ev jî tişt ji yaliyê qada tenduristiyê ve em qebûl nakin. Ji 25 rojan ve li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên bajarê Helebê rê nayên dayîn ku sotemenî û pêdiviyên pêwîst derbazî her du taxan bibin. Li ser bendên wan ên kontrolê jî niştecihên her du taxan têne kontrolkirin û carnan hin ji wan têne revandin.